Flasa režima Islamia Iranê nêzik e. Hilveşandina ve pir nêzik e. İro, şemî 27 tirmehe, merasîma ve şartina cenazeyên şest kesên ku di êrîşa İsraîlê de hatine kuştin, di nav van de fermandarên leşkerî yên payebîlîncî hene, li Tehranê hate lîdarxistin. Li gorî biryara hikûmetê, ofîs, bazar û cihên giştî ji bo merasîmê girtî hatine ragihandin. Lebelê di vê merasîmê de ku van jêrê digotin dilsoziya bi rêbertiyê re, nîvekada enklab jî nehat tîcî kirin. Tevî hemû hewldanên ji bo komkirîna girseyek, nêzîkî 5,000 kes jî nüfusa 15 milyonî ya Tehranê beşdarî merasîmê bûn. Ev girse jî bi pîranî sandî swar û xizmên wan bûn. Hinik jî berpirsên rejîmê bi tirs û lerzîn bi naçarî wan nîşan dan. û mîna hemû caran mezin, e beserûber û bêçîne danê ber. Samneyî berê dema kuştîna berpirsan bi swanî vê javan diswand. Lebelê veçare neverî kone mişke derbikeve û swan nîşan bide.